Festîvala pêncemîn a zarokan di roja xwe ya sêyemîn de li kantona Reqayê bi pêşbirka berhemên cûr bi cûr didomin. Doh di roja duyemîn ya festîvala pêncemîn a zaroka de çalakî û berhemên hunerî hatin pêşkêşkirin. Di roja duyemîn de Koma Navenda Çand û Hunera Reqa stranek ji folklora Reqayê û Koma Bihar stranên Kurdî pêşkêş kirin. Piştre pêşangeha wênesaziyê hat vekirin, her wiha zarokên beşdar serdana Parka Zarokan a bajêr kirin û li wir 50 dar çandin. Koma Orkestra ya Rojava jî berhemên xwe li wê deverê pêşkêş kirin. Qamişlo hatime Reqa ji bo ku em konsêra em ji mihrecana zarokan li Reqa li dar xin bi hevalê xwe zarokên Reqa re. Em kêfxweş in bi hatina me li Reqa û ez spasiya gelek hevalên xwe jî dikim û gelek kesên ev kesên ku hatine bi me re beşdarî vê mihrecanê bûne û hevalên me nî ê zarokên Reqa jî ez spasiya wan dikim ku bi me beşdarî van bûn him mihrecan ew wan jî bi me re çêkir. Min xwest ez bi wan re bişixulim û bêtir giraniyê bidim zaroka ji ber ku zarok pêşeroja miletê me ne û pêşeroja guhertina ji bo vê şoreşa me guhertina a cezrî ji bo ti civakek nû çêke, mujtemekî nû çêke tê guh bide êdî bingehê, guh bide zarokan, cîlê nû. Ser wan xebitîm, ser muzîka Rojhilata Navîn bi giştî, bi Kurdî taybet, lê min xwest ku ez pir rengiyê çêkim di vê çalakiya a festîvala a Reqa û Tebqa de. Hinek stranin erebî jî me derbas kirin, stranek jê ji ji çanda a erebî a vê heremê ye.